Ev werza me bi talî kir, ev roja talî tê de. Gelek astengî dîtin werzê çû alî emelî de. Me dixwest gelekî bi îtîbar dema me kêm e, dem kêm e. Di wedayê de em tê de me dixwest hekî ji janibê emelî bire bêtir kar bike tê de kî bikin vî mecalê de. Me berî da karê emelî me bi destê xwe em şixulîn. Em çend bexçe çêkirin ê behcana xwe bi rewata ji alê dara wilo me hinek ji alê zeytûn dar wilo ji Kobanê me anî dixwest wilo em kar bikin û heta ji me hat me berê xwe da alê ilmî bêtir ê emelî dixwest me re tiştê me re ilmî bibe me re emelî em xwe bikin. Got ji alê emelî gelekî ji me re muhim e. Gava me re li ser vê xetê bimeşin li yanî bi cî bînin helbet wê rojava em ê ava bikin û musteqbelê camia jê gelekî baş be. Qonaxa duyem ji sala du bi dawî dikin. Ji xwe pênc qonaxê me li Zanîngeha Rojava li Fakulteya Wêje em bi dawî dikin. Em gelekî bextewar û gelekî kêfxweş in ku rojên wiha rojên dîrokî em dibînin, em bi şens in ku em anha îro di vê demê de ku ez xwendekarekî Zanîngeha Rojava me an jî wêjeya Kurdî dixwînim. Rastî di vê qonaxê de gelek guhertinên mezin bi me re çêbûn him di kesayetê de him êdî em ketin ew karê berpirsyartiyê de ji xwe em derketin stajan jî êdî tu nas dikê te tiştek girtiye te zanistek girtiye te fêmkirinek girtiye tu dikarî dora xwe belav bikî tu dikarî bê pêşengê civakê xwe civaka xwe û civaka xwe hêdî hêdî ber bi pêşketinên mezin ve jî bibî. Zehmetiyê qonaxê me derbas kiribûn hinekî ji aliyê nebûna tiştekî ku em xwe em li ser rast rast bisekinin em xwe bispêrnê de ta ku em wêjeya xwe pêş bixin kêmbûna pirtûkxaneya me kêmbûna pirtûkê me kêmbûna ji dera me heta astekê anha di vê qonaxê de baştir bûye heta astekê bêtir em ketine wê rewşa ku em sibe ji vir derbiçin û erkek tê ser pişta me gerek em wê erkê xwe bi cî bînin. Ev werzê çûyî yê duyemîn me zehmetî kişand çunke em daketin dibistana bes ew yanî alîkariya mamosta û rêveberiyê re me ew zehmetî me te ew zehmetî nedîtin. Em serketin her heftiyê yanî em rexn û rexnedanî digihîn rêveberiyê ku ji me re em ser Xwendekar musteqbelê Zanîngeha Rojava ez dibînim gelekî baş bê çiko yanî em ê dakevin dibistana care yekemîn de û ew xwendekarê ku em dersa jî bidin wa ew ê ew jî bi ser kevin.